Bismillahirrahmanirrahim. Her çiqa ji van alimê ku bi dewleta tağûtê layîq û demokrat ve girêdayî ne, raya xwe oya xwe dine van partiyê siyasî kêfa min ji wan re nayê jî. Ez ne terefdarê wan me jî. Ew jî weke we nin, eynî partiya we jî û ya dewletê jî eynî qanûnê beşerî ne, layîq û demokrat in, komunîst û sosyalîst in. Yanî hûn her du jî hûn ji rêya Allah Teala ji Qurana pîroz hûn derketine, hûn qanûnê beşerî hûn ji xwe re rêbaz qebûl dikin. Lê belê dîsa divê ku ez bersivekê ez bidim. Lewra Kîn û buxda we ji ber ku bi Îslamê re heye, êdî hema hûn jî li hincetekê ne ku alimekî Îslamê tiştekî bêje hûn di şexsiyeta wî de hûn êrîşî Îslamê bikin. Ya ewil ji xwe bi neîşê te ye. Evî malayî fetweke xelet jî dabê tu nizanî û fetweke rast jî dabê tu nizanî. Ev ne îşê te ye. Ancak yekî weke wî alim bê werê rexnê lê bike ku bê wela fetwa te rast e yan xelet e. Ev ne îşê te ye. Bila her kesekî îşê xwe bike. Ya di tu dibê ma dema pêxember de aleyhissalatu vesselam ma qey hebû. Ma ne lazim e tiştek di zemanê pêxember de hebe. Gelek tişt di zemanê wî de tune bûn jî. Pêxemberê me gotiye vî tiştî bike yan nekin wê çê bibe. Mesela weke va pîrekê niha rût û tazî a bi cil in lê dibê rût û tazî ne. Dibê hê çênebûne lê piştî mire wê çê bibin. Dibê laneta Allah Teala li wa ye bêhna cenetê jî nakin. Dibê hinekê derkevin di destê wa de tiştine weka dûvê çêleka hene pê wê li însana bixin. Ya di dua. Pêxember aleyhissalatu vesselam behsa vêya ku keziyê hineka pîrek jê dikin difiroşin bi keziyê pîreke dî ve dikin li ser wê gotiya. Êdî evî malayî jî aniye ser vêya ku di çandiniyê dike. Li ser wê gotiye tamam. Hadis var, hadis tövbe.